Hat giştik da pêşiya xwe bir tavî wî jî got da malê dinyayê. Wî jî malê dinyayê di qelbê xwe da bi cî kir. Şêx Ebdulqadirê Geylanî qeddesellahu sîrrehu gotinê wî hîç ji bîra min nare, qet ji bîra min nare. Bira wek guharekî bi di goyê me gişa da. Dibê mal, malê dinyayê dibêji cî wî dibê cêba însan e. Cêba însan, cêba însan e. Ne qelbê însan e. Ne dilê însan e. Mal, bira malê we hebe, têke cêwa çakêtê xwe na mesela. Nexi qelbê xwe, dibê wêrê cê Xwedê yê. Qelb cê hezkirina Xwedayî dibêje. Têxin wê derê. Yanî hezkirina Xweda têxin qelbê xwe. Ja mal jî gelî bira gereke nekeve qelbê me, nekeve dilê me. Yanî wexta tê kevî jî hezkirina Xweda jê derdikeve. Çaxa îro da seyda tu xeber didî ama tam em tê de ne. Xwedê muhafeze. Em îro tam tê de ne. İşte. Bi çar destan a belkî 20 destan me pê ve zeliqî. Malê dinyayê tevî dibi sebebê ku însan Ji îslamiyetê dûr vê meselê terî carinan dibêjin dibê yek deri terî silavê li yekî dide mêze di kuayî mêrik dişuxile dibê bi nigê xwe bi çamûrê çê dike dibê ev ya tu çer dikî dibê wela ez kerpîça ji miletê ra çê dikim bi heqê xwe dibêje ez kerpîça çê dikim dibê ê dibê baş e kerpîça çê tê pê xaniya çê dikirin ê dibê ew çiyê di pişta te dibêje Wela dibê viya jî meşk e dibêje, wexta ku ez xwe hol dikim dibê ez rûn tê da çê dikim dibêje, min mas xistiyê pê dew dew dikirînim yanî ew jî wezîfekî dibêje pê rûn çê dibe, ez rûn difiroşim pê dewê min çê dibe yanî tedî wiya jî berê xisûsî pîreka vî jiyanê çê dikir. Ê tabî ê ku vî şa dikin jî dibê dinya boş e dibêje. Dibê dinya vala ye. Ê dibê pekê ew çî di destê te de dibêje, way tu meşgûlî tu tişkî çêdikî, dibê viya ji bê teşî ye dibêje, ez bend bend dirêsim. E, dibê madem ki ez van nîşana dikim, bila destê min jî vala nesekine. Ew jî îşkî bike dibêje, bend çêdikim, pê difiroşim yanî. Û dibê dinya vala ye, dibê dinya boş e dibêje. Em ê bimirin, divê em ê rokî terka vê dinyayê bikin, terka vî malî gişî bikin. Mêrik wer divê û vana jî dike pê re. Ê divê beriya ku ez bigihim te, divê tişkî te bi devê xwe dixwend, divê ew çi bû? Divê û ya jî divê ez Quran xwînim, divê ez bi Yasîna ez bi perê xwe dixwînim dibêje. Ji miriyê xelkê re. Erê erê. He divê divê min got ez van nîşanan tim dikim, bira devê min jî boş nesekine. Bira ew jî wezîfeyekî bike, bira ew jî gelirkî bîne. Bira devê min bîne, bira destê min tîne, pişta min tîne, nik tîne. Dîsa dinya boş. Û dîsa li vê dinya boş yanî. Yanî îro bira mesela me ne bi wek mesela viya yanî. Em bê wela Seyda rast dibêje, Seyda dogrî dibêje û em weka wî nekin, em weka nefs û dinya û tiştê ku dilê me dixwaze em weka wî bikin, hat bila tişkî zid yanî ya. Îca Xwedayê Teala jî qala mesela Qarûn dike, dibê wexta Qarûn dibê alima lê nesîhet kir. Got li bize efendî bi, got riya te şaş e. La tefreh, got bi vî malê xwe kêfxweş nebe, înnellahe la yuhibbul ferîhîn, got wan însanê ku bi vî malê xwe got serxweş dibi Xwedê ji wan hez nake, got mal te xelas nake, got. Webteğî fîma atâkellâhu dârel âxîrete, Divê tiştê ku Xwedayê te li axretê dayî te cenetê wê bixwaze, ji wê re bişuxile. Ema wela tense nesîbeke mîne dunya, para xwe na dunyayê jî ji bîra neke, bira dunya te hebe. Yanî bira mal û milkê te hebe. Ema xwe feda neke ji bo yê dunyayê. Xwe fedayê bike ji bo yê axiretê dibêje. Wela tense nesîbeke mîne dunya para xwe na dunyayê ji bîra neke, ema ne ku xwe feda bike. We ehsîn kema ehsenallahu îleyke dibê wan alima jê re digot. Ê wek me mesela çawa îro em we'za dikin em ji miletê xwe re dibêjin, ê dewra Hezretî Mûsa jî jê re digotin nimêzekine. Xweda çawa li te nîmet kiriye, Rebbê te çawa ji te radibe, tu jî werkîna ji Rebbê xwe re bibe. Tu jî Rebbê xwe re bibe yanî. A, bûyîna ji Xwedê re bi mal û milk nine. Bi hewa û hewesê bi kêf û zewqê nine Xweda dibêje. Wela tebğîl fesade fîl erdî û li ser rûyê erdê fitne û fesadiyê neke înnellahe la yuhibbul mufsîdîn Xwedayê Teala însanê ku fesadiyê li ser rûyê erdê dike Xweda jê hez nake. Yanî ev çûndina tena pê mal, aqwa sana te dayî pê mal, tu bî serxweşê mal û milkê dinyayê viya xirabî yanî. Qale, wexta alima Seydala ra wê çaxê ji Qarûn ra van nesîhetana kir, got de mal awa ye, Xwedayê xwe ji bîra neke, serxweş nebe. Wî got çi bat? Wî ja got viya û Xweda dayî te. Alima ji Fîrewn ra Qarûn ra got û Xwedê viya dayî te vî mal û milka. Yanî viya bizanibe, hişê bide hişê xwe. Xwedê nedana te tişkî te tune bû, madem wî Xwedê dayî te wî Xwedayî nas bike, wî got çi gelî bira? Got na. Qarûn got çi? Ayeta 78 Qale innema utîtu ela ilmîn mîn îndî. Got vî mal û milkê anê got min bi zanebûna xwe top kirî got. Got min vî aqilê xwe got. Ha got min vî bîlega xwe got min top kirî, bi keda eniya xwe got min mal û milk top kirî got. Min bi zanebûna min e, bi becerîbûna min e, got min berda min zehmet xwariye, got eja çawa vî malê hanê ez zekata wî bidim, ez bidim feqîra, got min top kirî yanî bi zanebûna xwe xist mêraniya xwe. Yanî dayîna ji Xwedayê Teala mêrik ji bîra kir havê paş xwe yanî. Îca Xwedayê Teala dibê ma aqwa sana cahîl e dibêje. Ewelem ye'lem ennallahe qed ehleke min qeblihi minel qurûnî Xwedayê Teala dibê ma nizane beriya wî hinekê jê daha bi quwetir hebû ji Qarûn. Ji Qarûn daha meztir hebû we ekteru cem'en ordiya wî ji a Qarûn daha zêdetir bû feqet dibêje helak bûn çûn. Ma tu jî helak bibî hîna helak nebûya. Xweda bi ber me ra jî viya davêje viya. Dibêje dibê Qarûn hîna helak nebû me jê re vê îqaza kir. Me got şiyar bi. Bira dinya te serxweş neke, mal û mulk te serxweş neke, dibê gol me nekir. Wela yus'elu an zunubihimul mucrimun Xwedayê Teala dibê wexta ku ez însankî helak bikim ez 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 hesab jê napirsim, ez nabêjim sucê te viyayî û ez ê ka te helak bikim ya nekim wele vay te helak dikim. Ez cida wî helak dikim dibêje. Hesab mesab Xweda dibêje ez wî nakşînim hesab. He sucê te viya bû lê bize vay bi vî şewî te ez helak dikim. Xweda dibêje ez Toqatê lê dixim dibêje ez cida wî helak dikim. Xweda dibêne mizekine ey ebdê min a dibêje. Ey ummeta Hezretî Muhammed aleyhisselam. Ey wanê Qur'anê dixwîne û mana Qur'anê dielime dibê lê mize viya ji we ra dibêjim. Ez mesela serê Qarûn de hatî bira serê we de neyê. Lê mize Xwedayê Teala çima ji me re behsa Qarûn dike? Haşa Qur'an herfekî wîn ê boş tune. Ji me re qal dike, ji bo em nigiyê xwe bikişînin ber xwe. Em ders û îbreta bigirin. Riya ku însan tê de helak bûye, em di wê rê de nerin. Riya ku însan tê de xelas bûye, em di wê rê de herin. Fexereca ela qewmihî, îca dibê rojekî Qarûn dibê derket çarşiyê, derket nav miletê xwe, fî zînetihî, tevî wan xişr û zêrê xwe. Tevî wî mal û milkê xwe û dibê ket nav miletê bi wî malê xwe dibê kêfxweş bû dibêje fexir kir dibê. A îcar bi temamê bi kîloa bi zêra û eskerî wî pere dabû eskera mesela gi bi pera bû bi hespa û di nav çarşiyê de wa li ser miletê fors havêt bi vî şeklî qabadayî qabadayî di nav miletê de Geriya yanî bi malê xwe. Ze mal însan dinya însan wiha wata tu dinya tişkî were yê tu çiqa dikevî navê ew aqwasana te dikişînî yanî. Navê bes. Dinya navê bes saj dinya re bes bûn tune. Tu çiqa ji dinyayê re şixulî dibê wele tu hindik şixulî. Tu xwe ser da dikujî dibê na wele dibê tu tenî hindikî bira gedê te jî Ser min da bimire dibêje. Duca tena jê vê bira birê te jî were ser min da xwe bikuje bavê te jî dunya were ya dunya ne dost e dunya dijmin e. Bize dunya vay Xweda çima ji me re qala dunyayê dike dijminatiya wê. Ha Xweda îro ji me re jî dibêje gelî misilmane ev dunya weka Qarûn bira.